Destpêkê navê min Semîre Ehmed e. Ez dayikeke Kobanê me. Ji xwe ez dewleta Tirkiyê şermezar dikim. Dewleta Tirkiyê rastinî niha hemla qirkirina siyasî dest pê kiriye. Di wê derê de destpêkê tedî ciwan hedef girtin. Mesela jin hedef hatine girtin. Niha jî dest bi hemla dayikê aştî kiriye. Dayikê aştî rastinî her tim li kolanan in. Mafê zarokê xwe dixwazin, heqê xwe dixwazin, mafê Rêber Apo dixwazin. Di vê derê de tedî dewleta Tirkî ji xwe dewleteke hovan e. Di vê derê de dest pê dikê, mesela hîn niha jî dîsa dayikê aştî dest pê dikê, dayikê emir bi mezin in, dest pê dikê hemla kewarga dest pê kiriye. Yanî bê dîn, bê ûjdan, bê demîr. Ji xwe em kanin şerê Kobanî de dayikê aştî li wê derê wana jî mesela 4 meh nîvan li ber sînoran bûn, li di hemlan de bûn, li ber sînoran bûn, piştgiriya şerê Kobanî kirin, piştgiriya xelkê Kobanî kirin. Dema ku hetanî şer di Kobanî de derket, wê çaxê dayikê aştî nêvlê bûbû, dayikê aştî, dayikê aştîxwaz in, dayikê selametî ne, dayikê naxwazin tiştek li ser vê civakê bibe, wî jî niha dest bi vê hemleyê kiriye, em jî piştgiriya xwe wek dayikê Kobanî didine wa dayikana. Heger hîro dewleta Tirkî dest bi wê hemla dayikê aştî kiriye, em jî li vê derê dewleta Tirkî rastînî şermezar dikin, em jî dest bi wê hemlê dikin, xelkê Kobanî, dayikê Kobanî, em jî dest bi wê hemlê dikin, heger çi were xwestin em jî pêşgiriya wan dikin. Navê min Helîma Osman, ez jinek ji Kobanê, ez dibêm ew bûyera hane li Bakurî Kurdistanê diqewime em şermezar dikin. Ew bûwerê wana û siyasî wana û û êrîşê li ser jin bi taybet li ser jin berê bûyer li ser siyasetmedara bû û li ser rojnevana bû û li ser her kesekî yanî xwedî maf û helwest li ser wana bû. Hîro jî berê xwe dane dayikê aştî ye. Yanî ji bo çi meselen? Yanî helwesta dewleta Tirk ji bo çi li hemberî dayikan vê tiştî diqewime? Ji ber dayik yanî hinekî temenê wana mezin e, ji tenduristiya wana ne baş in. Meselen hîro dayikê aşîtî ji bo zarokê xwe, ji bo hevalê xwe, helwestê wana, germaya wana bo tiştê neheqî qebûl nakin li ser hevalê xwe, li ser zarokê xwe. Yanî ew aşîtî dixwazin. Çima dibê dayikê aşîtî? Ew ti carî yanî tiştê ew naxwazin. Yanî dewleta Tirk jî yanî dixwaze êrîşî dayika bike. Mesela ji bo çi? Mesela heq û hiqûqê wana çi ye? Û çima û dayikê Kurd? Bi taybet dayikê Kurd. Ji bo çi êkê Kurda bike teneyî ye? Kê navê Kurdetî bike teneyî ye? Çima xwedî li zarokê xwe derdikevin? Çima xwedî li hevalê xwe derdikevin? Çima xwedî li ûjdanê xwe derdikevin? Dayik xwedî ûjdan e, dayik xwedî demîr e, dayik bi kezebê xwe dihise. Êşeka dayik dibîne kes nabîne. Yanî dewleta Tirk jî vê bûyerê li ser dayika dike. Em dibê em wek dayik, wek jinê Kobaniya em dibê em ê şopdarê dayikê xwe bin û em ê em jî wek ew çawa li kolanan em jî wekî wana li kolana bin. Em ê dawê heqê wana bikin û em dewleta Tirk em ê têk bibin û em çavê xwe ji dewleta Tirk re nagirin. Em ê hêza xwe qewûm bikin. Em dibê em li pişta dayikê xwe ne, li pişt çalakiyê wana ne, li kê derê dibê bira bibê, em jî wê çalakiya bikin. Şev û rojê me wê li kolana bê. Em jî pişta zarokê xwe ne, em jî pişta hevalê xwe ne, em jî pişta dayikê xwe ne. Hîro ev dayikana dayikê me ne. Hîro ev dayikana rihê me ne. Hîro ev dayikana aştîxwazê me ne. Em jî dibê em ê şopdarê dayikê xwe bin, heta dilopek xûn di canê me de hê, em qebûl nakin dewleta Tirk vê vê bûyerê qirêj bimeşînê. Em ê wek dewleta Tirk bişkênin, em ê timî xwedî mafê xwe bin, ew ne dayika bin çav bikin, ew ne zarokê me bin çav bikin, ew ne zarokê me şehîd bixin, em ti carî qebûl nakin û îrada me neşkênandin, rojane îrada me qewûn dibe û hêza me qewûn dibe û em qewûn dibin, em dibin xwedî moral, em ê moralê xwe ji dayikê xwe bigirin. Navê min Şemsê Ehmed e. Taybet em dayikangî. Bîna gotî pîroz dikin, silav dikin taybet dayikê me ji Bakur û em gî dayik in, em gî his dibin yanî bi wan em pir tesîr dibin. Dayikê Kurd in, taybet dayikê Kurd em tesîr dibin û em dibê hemû dayikê em dest didine hev. Serokê me jî got dayika min hebû, got min tişt ne ji dayika xwe girt, got min tişt dayika xwe negirt belkî ez jî binê vê civakê yanî xeyrî şikl bû yanî min dayikan ew nedikir, his nedikir. Yanî taybet em Kurd em dayikan pir diêşên û em dayikan destek digirin ew dayikê me Bakur yanî Dijmin dixwaze tum dayikan ew bike, dayikan pêşeng digire. Dûm çi zilm û zor e li dayikan dike. Û dayikê me jî bîna gotî em his dikin, ew dikin. Yanî ew pêşengê me ne. Ew bîna gotî xwedî li zarokê xwe derdikevin, taybet dayik xwedî li zarokê xwe derdikevin. Piştgirî dayikê xwe, dayikê zarokê xwe dikin. Û em naxwazin dayik ti dayik be êşan, ti dayik yanî bi rûyê wan li girî em dixwazin rû rûyê wan kem be. û em dixwazin em wan pîroz dikin, em dixwazin destek bo dayikan din û em jî wek dayikê Kurd em her di destek bi hev didin û em vê zilmê qebûl nekin. Niha taybet dayikê Kurd li her parçan Kurdistanê hene. Yanî wê xwedî li zarokê xwe derkevine, wê xwedî li mafê xwe derkevine, xwedî li welatê xwe derkevine. Yanî ti caran serî xwe ji kesî re natewînin. Wê xwedî li heqê xwe derkevine. Yanî welatê me, heqê me, zarokê me ne. Em ê xwedî mecbûr e lê derkevine. Yanî ti kes nikane xwedî li me derkeve, em ê xwedî li zarokê xwe derkevine, xwedî li welatê xwe derkevine.